Egerçi çendîn sal e hawlatiyên devera Amêdiyê daxwaza rawestandina hêrişên Supayê Tirkiya dikin bo ser vê deverê, lê çi çareserî bû nehatiye dîtin û bi sedan gund keftîne ber hêrişên Supayê Tirkiya û zorbeya derametê hawlatiyan hatiye ji navbirin û çi mifa ji berhemên gundan nehatiyene wergirtin ku di niha de rûberekê mezinê vê deverê li ber hêrişên firoke û topxanên Supayê Tirkiya de ye. Hawlatiyê me wextê ser gundê xwe nemînîtin. Hawlatiyê me demê çîtin bi xwe berhemekî tînîtin û salane û ev berheme dê bîte mewsimê wî wî delfetî ew dê bînîtin teyarê tirkî dihêt hêreşê kene ser van gundêt me û ev gundêt me dihêne çûlkirin. Yanî li vêre cihê daxê ye. Em her peyama xwe digehînîn belam hikûmet û Herêma Kurdistanê heta a nûke jî heta vî demî jî bombebaran têne kirin. Divêtin hedek bo wan bihête dan çê bi rêya Herêma Kurdistanê yan bi hikûmeta Herêma Kurdistanê yan hintek fişarê dewlî bihêne ser Tirkî ku ew van bombebaran heta radekî vê şûlê nekin yanî em hemî miletî Kurdîn em hemî Kurdîn me zimanek heye divêt em helwîstê xwe beramberî vên van dijminêt me diyar keyn. Zararmendeyekî xelkê deverê ye. Xelkê gundnişîn e, xelkê rêncber e. Li van çiya, li van sinûra me berhem yê tên berhemê dixwemalî wekî kezan, guhîşk û gelek berhemê tên xelkê me jîn û jiyara wan ya li ser. Vêrê ev topbarane ya bûye mani'ê rizqê xelkekî, dilrewkiya xelkekî, nearamiya xelkekî. Yanî heta bêjî ev topbarane ya bêzarker e. Belê pa cihê daxê ye me çi pê çênabîtin. Pêdivî ye Serkirdayetiya Kurd bi giştî ê ku di bigirin. Ew rê çareyekî bibînin. Heta kengî em li vêrê bêjîne Tirkî topa nehavêje me, bêjîne Îranê topa nehavêje me, bêjîne filanî honeke hew çi bi me çênabîtin. Pêdivî ye ev e biçîte asê nîvdewletî û pirsiyarey lê bête kirin. Heta ku ev çende nemît û ev tirs û nexweşiya li ser miletê me bête rawestandin. Nebûna çi helwîstên fermî ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û nerawestandina van hêrişan, sal bo sal ev devere zereran dibînît. Ku xelk neşên biçine ser deverê dixwe zerere ku ziyaneke îcad dike îte alemê. Ev aboriya ser Herêma Kurdistanê jî bes nîne. Se hindê re ku qesf jî li menteqê me bête kirin û ev biharê çûyîn salê çûyîn alemê Kesekê qazanc ji deverê dixwe nedîtin. Kesek neşiya biçîtin fayde ji menteqê dixwe bîtin. Menteqê tun her mane kavilkirî ne. Her wekî demê Saddamî. Çar rejêma Saddamî ne têl alem çite ser gundê dixwe û zerar û ziyan digihande xelkê me. Her vê gavê jî nefsî ew kariyê tête kirin ji layê hikûmeta Tirkiya ve. Li layê hikûmeta Tirkiya ve. Divê ew salê bihên jî eger vî rengî bîtin, vî şiweyî bîtin, mana xelkê me dê zarmendekê yekcar bîtin. Got zarar ku yekcar vê bikevîtin neşêm çine ser menteqê xwe fayde li fayde li gundê xwe nabînin û wekê dijî Lay aboriyê ve jî aboriyeka yekcar e hey. Mana dê xelkê me tedmîr bîtin. Em bîn dê zarameka yekcar bîtin. Vêca di vê de pêwîst e ser hikûmeta Herêma Kurdistanê sinûrekî bidanîtin. Em jî xwe bi hikûmet bînîn, xwe bi herêm bînîn. Ê di Kurdistana Iraqê de madem me hikûmet bîn û me herêm hebîtin û me desthilat hebîtin, lazim e hikûmeta Tirkiya sinûrê xwe nebezîn. Ji ber van hêrişên berdewam bû ser vê deverê ta niha bi dehan hawlatî şehîd û birîndar bûyne û sedan zeviyên hawlatiyan hatîne ji navbirin û zererên êkcarî ber bi hawlatiyan ketîne bi taybetî gundnişînên deverê. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.